چیای نمرودê çiyayekî li Semsûrê ye. Ew 76 kilometre li bakur Rojavayê Semsûrê nêzî Kolkê ye. Ew çiyayê dirêzê yê çiyayê Torosê de ye. Bilindiya wê 2105 metre ye. Li ser tapika wê perestgeh û gora keyayên Komagenê hene. Ew ji aliyê keyayê Komagenê Antikos û bavê wî Mitrades ve hatiye çêkirin. Ew ji bo wek nîşana aşîtiya Ezîdokên Yewnan û Persan hatiye avakirin. Antikos ji pê li textê rûniştin re navlêka Teos yanî xwedayê Yewnanî lê dike. Ew demeke dirêj ji bîr bûbû û di sala 1881 de ji aliyê endazyarekî Alman Karl Seyster ve hatibû dîtin. Kolînên wê yên arkeolojîk heta 1953 berdewam kir û Nemrûd bi heybeta xwe, bi xweşiya xwe hêjayê dîtinê ye û hêjayê Kurdistanê ye.